Bi giştî li ser rewşa Efrînê û binpêkariyên ku derheqê Kurdan li Efrînê çêdibin ji aliyê grûpên çekdar ve herî dawî Human Rights Watch jî gotiye Tirkiye hêzeke dagîrker e li Efrînê. Ew binpêkariyên ji aliyê grûpên çekdar li Efrînê derheqê Kurdan ya herî dawî ya li Cindêrsê hatiye kirin derheqî pêxistina agirê Newrozê ji aliyê gencên Kurdan û herwiha can ji destdana çar gencên Kurd li ser destê wan grûpan Xirabiya rewşa Efrînê bi rûyê cîhanê zelaltir kir. Ji bilî wê yekê ku ev e pênc sal av grûpên heneyên çekdar li wê derê ne, ji birîna darên zeytûnan, ji talankirinê, ji guhertina demografiyê her ku diçîtin halê Efrîniyan xirabtir dibîtin û roj li pey rojê jî zêdetir Efrîn nasnameya xwe ji dest dide ku kurdî ye. Li ser vê mijarê ji Doktor Îhsan Efrînî siyasetmedar ji Kanadayê dipirsim. Doktor Îhsan gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Her çiqas mesela li ser astê navdewletî jî behsa xirabiya rewşa Efrînê bihête kirin û behsa wê yekê bihête kirin ku Tirkiye hêzeke dagîrker e li Efrînê. Lê çima heta niha pêngaveke praktîk Bo rawestandina van binpêkariyên Tirkiye û hêz û grûpên bi ser ve li Efrînê dike, nehatiye encamdan. Sedem çi ne? Destpêkê silav û rêz û wekî dibîn dilovanî li ser pekrawanên me yî Rojavayê Kurdistanê li bajarê Cindirêsê her wiha wekî dibîn sersala gelê Kurd seranserî Kurdistanê pîroz bê. Ev tiştê bi rastî yanî ew rawestandina ev tundûtûjiyan û ev tawanên derheqê gelê Kurd de çi li Efrînê û çi li Serêkaniyê û çi li Girê Spî bi rastî yanî ew tawan yanî eynî yek in. Wek cenabê we hat ser yanî ev guhartinên Ev desteserkirina mal û zeviyên gelê Kurd yanî divê ev tiştna rastî hemî bi raporên yanî dezgehên lêkolînê li Amerîkayê ser rawestiyan, dezgehên lêkolînê li Ewropayê ser rawestiyan lê bixabin heya li ber yanî Tirkiyeyê heya rojê îro jî ev nake ji ber ku Yanî ciyekî wî stratejiyekî di navbera Asya û Ewropayê de xuya ye. Yanî ev tiştna dibê rêgir li hemberî ev gelê Kurd heya rojê îro bûye qurbaniya ev tawanên çêdibin. Ji alê dagirkerên Kurdistanê çi Tirkiyê bê, çi Îranê bê, çi welatên Ereb bê, Iraq bê. Baş e. Diktor hindekî dengê te qut dibe yanî bêdengiya li ser astê navdewletî zêdetir şer'iyetê bi Tirkiye û grûpên pê re nade ku binpêkariyên derheqê Kurdan zêdetir bike û berfirehtir bike. Wê çaxê em çaverêyî çi bin? Yanî behsa kêmtir ji 30% ya Kurdan anha li Efrînê tê kirin. Ji ber ku di nava pênc salan de bi berdewamî demografî hatiye guhertin. Ya Kurd reviyane yan hatine derkirin li cihê wan Ereb heta dibêjin ji Filistînê anîne. Kewate em çaverê çi bin ji siberoja Efrînê di demekê de ku hêzên navdewletî zêde dengê xwe naken li ser rewşa Efrînê. Belê bi rastî yanî ji deqa silef yanî ez bawer pênc deqê silef bîn pêwendî li me gel me kirin ji hundirê Cindirêsê. Me jî ji alê xwe va çi li Bakurê Amerîka me Wezareta Karê Derve Amerîka agadar kir. Me Berlemana Kenedî li welatê me Keneda me Berlemana Kenedî agadar kir. Me îmê ji hemiya re ew yanî gelê Kurd der rastî karê xwe dikî xebat dikî lê mixabin yanî wek dibînin Tirkiye dîsa dibêjim yanî welatekî hêzekî him leşkerî him aborî ev dibê bi rastî gelek sedem ku yanî em nikarin pêngavna pêşkeftin. Baş e. Niha ez ê tişkî bêjim yanî em bizivirin niha Başûrê Kurdistanê, Kerkûk jî vala kirin, Hewlêr jî vala kirin di demekê de. Lê îro îro Hewlêr vegeriya hundirê hemîza Kurdistanê, îro bûye paytextê Kurdistanê ji bo hemî çar perçeyê Kurdistanê. Kerkûk eynî wisa lê ez bi wê bawerî de me wê xelkê Efrînê bizivirin. Ber ku xelkê Efrînê dixwazim tişkî bêjim, di salê 80 de jî dîsa neçar man ji Efrînê derkevin ku ew yanî zordariyeke aborî ser devera Helebê, Şamê lê rewşa wan baş bî hem Tamam. Yani xelkê Efrînê girêdayî bi xaka xwe ve û ez wê barî me ku wê dîsa jî Baş e. Derheqê şehîdkirina çar welatiyên Kurd li Efrînê li ser helkirina agirê Newrozê, yanî boçî îtilaf heta niha bêdeng e bi reya te? Sedemê li paş vê bêdengiyê çi ne? Dîsa venagera bo asayîkirina peywendiyan bi rengek ji rengan di navbera Tirkiye û Sûriya, hikûmeta Şamê yan meselekê din e? Belê, belê, na, na, eynî ew e, eynî ew e, ew ku cenabê we aniye ser ziman, hevbend yani hevbendiya niştimanî ya Sûrî mixabin, yani mixabin heya rojê îro di bin destê kontrolê asayîşê Tirkiyeyê de ye û nikare pêngavekê bavêje bê wana, bê biryara wana. Ev tiştê tawanê çi dibêjin hemî jî bi destê asayîşa Tirkiyeyê çêdibe. Lê hîro ji ew ê tê xwestin bi rastî ji Encûmena Niştimanî Kurdî tê xwestin helwesta xwe xuya bike. Ne bes hevbendiya niştimanî Sûrî. Encûmena Niştimanî Kurdî jî helwesta xwe xuya bike. Heya rojê îro yanî ez bêm dibê yanî gel ev daxwaza gel kolanên gelê Rojavayê Kurdistanê dibê helwesta xwe xuya bike. An tevlî Baş. Ew hevbendiya niştimanî bibe û bibe şirîkê ev tawanana an xwe bicemidînê heyanî demekê ku ciyê wan were guhartin, karê wan, xebata wan were guhartin. Doktor Îhsan Efrînî ji Kanadayê gelek spas.